Sibav xêr guhdarê me yên hêja û delal guhdarê Hêvî FM. Ez Jiyan Îlhan û hevkaram Zoya Ebdulrehman em ê programa Spêdaya Hêvî FM ji we re pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Zoya. Siba te bi xêr Jiyan, siba we bi xêr guhdarê Hêvî FM. Rewşa aborî ya mirov bandora wê li ser her tiştî heye û yek ji wan tiştan kirîna cilên yên ku nirxê wan bilind. Ev bû sedemek ku gelek ji welatiyan berê xwe bidin firoşgehê cilê balê û ji bo em bêtir roniyê bavên ser vê xalê bi me re ye li stîdyo birêz Welîd Selîm xwediyê firoşgeha Welîd ya cilên balê her wiha Diya Rodî weke welatiyek ji bajarê Qamişlo lê berê em dest bi mijara xwe bikin em ê herin cem hevkara xwe Şînda Selah ev rîportaj ji me re amade kiriye. Merheba ji te re. Ser serê min ser çavan. Dikar xwe ji guhdarê hêvî bide naskirin. Ez Welîd ji bajarê Qamişlo me. Mehela te ya Balayê? Eh. Ev balana hûn ji kû derê tînin? Xwedê ji aliyê Tirkiyê, ji aliyê Şîmalê yanî ji hemû menatiqa ji me tê. Hûn ti zehmetiyê dibînin noqta? Wallah zehmet e. Bîdat bûye agir û stihkamî ji vî miletî re te fêm kir yanî bûyî şoxlê stihkamiyê. Kîjan demê de gelek xelk pê xwe didin cilê bala? Xwedê vey fetra salkê teqrîben ekter şî hicûmî balê dikin. Çima elbîsê li sûkê gelkî buhayî. Fe tên bîdata balê hem erzantir e û hem çêtir jî û teqeniyeta wê bêtir heyî. Qit'eyê we her yek sera wî li halê wî. Yanî keter keter qit'a buha ne zêdî 500 dolar e. Bêtir kî tê cilê bala dikire jin ya zilam? Xwedê ekter jî jin. Merheba ji te re. Ehlen wsehlen. Xalê dikar xwe bide naskirin ji Hêvî FM re? Cabaz im ji bajarê Qamişlo me. Çi nerîna te cilê bala de yî? Ê bi Xwedê paqij in û em tên ji xwe re wa dineqînin û esarê wa baş in. Çima tu berî xwe didî cilê bala? Ê welleh sûka Qamişlê tiştê wa biha ne ji me nayên em bikirin. Tim 3000 in û bi 4000 ji me nayê û zarokê me giş hûr in û ji me nayê em wa biçek bikin em tên bala dikirin. Serê ê bala ji wer munasib in? Eh baş in, 500 în, 300 în, 150 în hewlo ne. Belê saet xweş. Hate xweştir. Dikar xwe ji guhdarê hêvî bide naskirin? Mistefa Bavê Ehmed. Belê birêz Mistefa çi nerîna te cilê bala de yê? Vê wextê halî gelkî baş. Xastin miletê me re di vî wed'ê hanê de gelkî ji wan re munasib e. Lano tu dibînî bidata sûkê es'arê wa agir in. Yanî tu di qit'akê biçûçik 3000 li vê dekê 300 wereqî ferq mezin heye. Fe miletê me tê bi daetê bala ciwarê. Nerîna te de yanî nirxin wan munasib in ji miletê? Xwedê gelekî baş in. Es'arê wa gelkî munasib in û teamula wa jî gelkî baş. Ke bi daa jî paqij yanî. Merheba ji te re. Ahla û sehla ser çavaya te. Xalê dikar xwe ji guhdarê li hêvî bide naskirin? Navê min Cîhan e. Çi nerîna te cilê bala de ye? Xwedê nerîna min cilê bala de baş in lawo. Hûn ji kîjan demê we berî xwe da cilê bala? Xwedê vay 3-4 sal. Belê çi çi sedema vî tiştî ye? Sedema vî tiştî lê nû qit'ak îro min sûkê kirî ji keçika xwe re bi 6000 were qit'akî tenê stan. Ê ê ku zarokê hebin çar pêncek ma karê herî sûkê qit'a şorta ku kenze bi 3000 a. Ê zarokê bê bê. Ê me kayê çilo bê. Halem feqîr in û nikarin. Nirxê ê bala çawan baş in? Ê bala a baş in. Der qenc in û sêra jî erzan e. Qet'e bi 250 ye û paqij in jî. Belê hûn yê zaroka tenê dibin? Xwedê em ê xwe jî dibin hebin bêcemena, gelabîna, kenzena, kenzê keçikana û qet'ê zaroka ji xwe pir in. Saet xweş. Ahla û sehla ser çavê min. Hebîbî navê te çi ye? Nûrda. Nûrda tu hişekê bala dike? Eh. Tu dikirî ya na? Berê. Ka te çi kirî îro ji xwe re? Me îro kenze û kenzakî din. Ê tu ne aciz î çima ino tu ê bala dikirî ne ê sûkê? Ê ê bala erzantir in. Saet xweş. Ehlên. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Dîlan Elî. Dîlan tu hişekê bala dike? Kêfa min jê wir tê bes ne gelekî bes çekirim zê ê sûkê dikirim. Çima tu ê sûkê dikirî? Yanî wed'ê me baş kê ê neh dikirim. Kar xwe ji guhdarê li hêvî bide naskirin? Saadayê. Belê Saada çi nerîna te cilê bala de ye? Cilê bala baş in û es'arê wa erzan in. Sûkê gilkî bihayî em nikarin zarokê xwe bikirin. Es'arê bi rastî gilkî giran in. Qet'eyê wan baş in ya na? Baş in, qedandin, çêtir ji tune bûne. Û nirxên wan serê wan çawa in? Baş. Belê guhdarê me, em car dî bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Birêz Welîd, wek ku em dibînin ku gelek welatî berê xwe didin firoşgeh yan mehelatê balê. Sedema vê yekê çi ye? Li li sûkê bîd'at gelkî buha ye û ji wan nayê meselen herin qit'akê kenza adî li wê derkê di do di do nîva ye. Ê wê bên marka bibin. Kenzakî markeyê ye, teqeniyeta wê heye, elwanê wê xweşik in, te fêm kir. Ket derit 300 wereqeyî, 400 wereqeyî. Ê çima yar kenzakî bi 3000, 4000 wereqe bikire? Ê ji ber wilo yanî xwe li balê digirin. Belê diyaro dî me eynî vê pirsê ji te bikin, sedema vê yekê çi ye ku xwe li berê xwe didin firoşgehê balê? Ê bi xwedê yanî qit'ê balê gelkî mireteb in, xweşik in yanî elwanê wana zû nabe yanî zû na ji wan arin. Elwanê wan gelkî xweşik in. Xaseten ji zaroka re yanî pir xweşik in elwanê wan zaroka re. Û li sûkê yanî em mero dirê sûkê cil gelkî bihan yanî wek birê min got qit'a bi sê hezaran tê herê balê bi 500 wereqî ji xwe re bikire. Yanî ji vê yekê yanî em giş berê xwe didin cê balê û em dikirin. Birêz Welîd hûn bîdaa xwe hûn ji ku dînin? Bi Xwedê bîdaa di riya Tirkê re tê, di riya Şîmar re tê, em dadixin di riya Kurdistanê re. Me bihîst ji gelek kesan ku ev cilê ku ji wir tên piraniya wan cilê ê alîkariyan giş ji miletê Sûrî re tên. Na, ne rast ev. Ev bi mebalixê mezin tên kirîn. Yanî tîcaretek alemî ye. Ev yanî wek dibê wilo alîkarî vaya nayê na. Ji ber bi dolar tê kirîn. Tune ye tişt. Birêz Welîd, karî ji me re bêje ino ev cilê wexta ku hûn van cilan difiroşin hûn dan û sendama va kesar çawa ye? Çilo war da û distînin yanî? Xwedê zibûn yanî bi qedir lemkan em texsîr nakin jê re û em nahêlin vala ji ba me derkevin. Belê birêz Welîd, gelo hûn çawa nirxên esarên van cila hûn dihedidînin? Gelo hûn ji cem xwe datînin yan jî dema ku hûn we bîdaet kirin kesê ku evê didu we ji wir dibêje nirxa vê qit'ê wilo ye? Em balê vedikin, em zanin bê meselen çi qêse qit'etê de ne, çi qêse qit'etê de ne ededê wê ne. Em serê qit'ê tişkî besît davêjin ser wan dimêşînin. Yanî hûn weke dibêjin hûn ê şehnê ê dema ku ji wir tên hûn van nirxan jî davêjin ser nirxê cilan. Kamil dihesibînin bê çi qêse qit'e disekine. Em tişkî besît wilo davêjin ser şixulê mesela 50 be 100 be bi îtîbar stokê wê hene, bi îtîbar medrûbtê hene. Em davêjin ser rasen em difiroşin. Bes tişkî wilo maqûl. Diyaro dî tu her çi qeysî dire firoşgeha balê? Heseb ne mişter ku zarok wadî biçûçik bûn yanî teqrîben her ez her niqla givetkirin mero diçû riya xwe pê dixistin û çi qet'a miretebî xweşik ewla givetkin qet'ê wa gelkî mireteb in. Bi dû digibû roja dua yanî stok dimînin. Hevalê me jî zanê yanî wilo yê. Ana fetra ki zarokê mero mezin bûnê her du meha her sê meha heseb carê gim berê xwe bidin mehelatin gulon bibînin çekê wan mireteb in raqîn yanî ji derve wilo xuyayî ye. Te ji xwe tiştna nabe. Berî ez kêfa min gelkî şekê li barê tê û qit'a miret yanî ana el exleb yanî hinek jê xwe danayînin bêjin yanî em çekê barayê xwe dikin bes êm el exleb ez yanî kêfa min şekê balêr tê qit'a ku lo mumeyez ez neqînim yanî heqê çiqas e bê ferqa wê sûkê wê pir bê yanî bîkûn qit'a giz raj min bire heqê 1500 weqê wê hem sûkê belkî heqê qit'ê 5000 e ez bînim ez Li dorê herim û bêm ez zebitînim çî dikim yanî bî koy miretebe ez xwe kim yanî kî bibînê qit'ak mirêz û mireteb. Belê birêz Welîd wek ku hevkara min Zoya anî ziman nirxên va cila kî dihedidîne serê wan. Enwaê balê hene. Bale heye nuiya wesete, nimre yek heye, krêm heye yanî enwaê wan hene. Her yekê jî li gor sera xwe tê. Belê birêz, weka nam dema ku nêzîkî eydê bûne û gelek xelk berê xwe didin firoşgehê balê. Çimkî ku dirin sûkê bihane. Hûn jî eynî wek xelkê sûkê dikin, çekê xwe hûn biha dikin yan hûn sera berê dimînin? Ser sabit e. Herin cem Diyarodî. Diyarodî weke ku birêz Welîd anî ziman got ev cilê han Ewropî ne piraniya wan. Gelo tu weke welatî tu çawa nas dike ev cilê han Ewropî ye? Gelek ji welatiyan cilê xwe dixin nav de cilê balê de dikeve nav hevdû de. Mirov nema zane bê kîjan balê ye kîjan wilo ye. Tu çawa wan ji hevdû derdixe? Xuyayî rasen em li çikayê dinerin. Teb'a wê li hundir xuyayî yanî sin'ê çi ye? Made in filan der filan der yanî qit'a sûrî meselen xuyayî qit'a sîmê xuyayî yanî ji markê wê meriv zanî nû ji teb'a hundirê na xuyayî. Birêz Welîd ew e ku em dibînin li firoşgehên balê ino cilên welatiyan cilên yê me kevin bûn ez ê rajê me dostê min e ez ê rajê me ez ê be min ji te têxina van cila de ji min re binefiqîn ji min re bifiroş ev tişt cem te bûye? Na. Û keskî hewl daye ku wû bil o bikişte no. Gelek hatin ba me ka vê qit'ê ji me deyn mehellê ez derbas nakim mehellê. Bele diyar e te tişkî wilo bihîstiye? Yanî cil xuyayî, cilê mala xuyayî, cilê mistemel xuyayî, cilê Ewropî ginayên, yanî tişt pêçana wa zanê nû evaya Ewropî ye, ji bêhna wîna, ji çîka wîna yanî tu zanî ino melbûs ya ne melbûs e xuyayî. Belê birêz Welîd, wek ku tê naskirin ku gelek firoşgehê balê di bajarê Qamişlo de vebûne. Ev yek du cê bandorê li ser we dikî ya na? Wela tesîra wê na heye. Tesîra wê na heye bes welakin ê zibûn wextê ki her li mehelata bigere zanibê qit'a paqij li kure û bi çi serê tê firotin nas dike. Ê gelek jî vekirine ne şuxulê wan e. Di zerfê fetrakê de mehkê te'delê tê dixesire. Ji ber çi xibreta wî tê tenê ye, zû digire. Beyna me yek kevn be, zanibê çilo teamilê dike bi zibûn re, zanibê çilo difiroşe, zanibê ew çilo yê fêda xwe jê derxe û yê bê li ku zibûn jî jê fêde bike. Yanî wilo me rostimrar dike. Birêz Welîd we got mehela te yî balê heye û rojên muheded hene hûn ji xelkê re dibêjin filan rojê min çekê xwe nî balê? Ez sebta vedikim. Adeten yewmiya ez sebta ez vedikim sibaha. Û gelek xelk dibêjin û çekê balê wexta vedikin ji kesên mirovê xwe re dibêjin. Ê herî xweşik dineqînin dûra ji xelkê re wê werin ji xwe re têkevin nav de. Ev ji tixalî yanî a rast e? Evana gelek ji wan ê libo libo tînin wek dibêje yanî bale bale tînin. Cibarî yanî ji bo ku piçkî bi war biwefe ilmê zibûnê xwe dikin û çend zibûnên wana hene wilo difiroşin. Bes beyna me ana mehelatê me kêmanî kêmanî pêşeş bale, deh bale, heşt bale ez pêşiya zibûna kişî vedikim. Bes ji ber wilo eqbala zêde li ba min e. Diyaro dî ti giyayî asta ku tu hemû cilê xwe ji balê bikire yan jî tiştin hene taybet in tu ji balê dikire tiştê din tu berê xwe dirisûkê. Ina ne hemik hemî tiştî mero ji balê dikirî, cilin jî mesel mihedded xisûsî ê ber malî, ber malî mero dirê balê ji xwe re tînî. Bes mesel ê tel'ata ew kêm e meselen ne miştar got qit'ak mireteb xweşik gilkî mero bînê xerîb e mero bînê li xwe kê. Bes yanî ne hemî gavî çekê bala û ne hemî gavî yanî wek bê tiştin jî hene daxilî ê zaroka yanî mero gelek jê zarokê xwe nakin yanî ez bi xwe ez daxilî ê balê û zarokê xwe nakim. Birêz Welîd dema ku mirov derbas dibe firoşgehê Balê bêhnek nexweş taybet di dema ziftanê de sedema ritûbetê davêje ser çavê mirov. Ji bo vê yekê we tiştek kiriye? Ê avaya bîdaat wextê ku tê derman dikin. Ji bo ritûbetê nekişîne, ji bo heşerat nekevin hundirê balê de xera nebe. Yanî dûm dike, bi sala dimîne. Ji ber vî tiştî derman kirî. Dermanê wê gelkî xurt e. Ev bêhna hanê sedema derman e. E. Ne ku sedema çek cil ne baş in Na, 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 yan jî. derman, dermanê wê yanî dermanê mezbût e û buhayê jî. Lê yanî li vir peyda nabe. Gelo çawa mirov ji vê bêhnê xilas be? Bîdeatê mesel wextê tên dikirin ji xwe re qit'akê wê bê bikire, ê gi mezbûtî bibe, ji xwe re saetkê têxin nav ava xwê de, dûrî jî têxin nav munezîfata de. Derman, ew derman tê kuştin. Belê, xwê, ew bê ji dihêle cerasîm jî. Ew derman bi xwê dire. Û derman jî û cerasîm jî, meselen heşerat wek te got. Eywa tişmiştê wilo. Belê. Birêz Welîd, ana dixwazin tişt me re bîne ser ziman bê çi zehmetiya hûn dibînin wexta hûn va cilê balê derbasî bajarê Qamişlo dikin? Ê bi Xwedê zehmetiya wê na yanî heye ew bi xwe heye bes ne ev zehmetiya wilo tu bêjî. Em dadixin. Diyar e dîn dixwazin te ji me re bêje wexta ku tu diri firoşgeha balê tu çi qasî dimînî heta ku tu teleba xwe dibînî cilê ku gor daxwaziya te. Bi xwedî meriv gelkî tewilê yanî divê tu ji xwe re bihedidînî û bê çi qasî tê bimînî meselen fetra ana birê me fetra sibehê vedikê ez bê qey yanî gor ilmê min tê de nû fetra sibehê vedikê ê sibehê tê herê yanî bîkûn tu ji xebera du saet ji te re mixeses bin yanî jê pêv tê bê malê nû Kar malê pêşiya te heyî, firavîn heyî, ê tê bigerî heseb qit'a te bibînî. Yanî bi zehmetî ye. Qit'a me li gor xwe bibînî bi zehmetî ye. Bes gor gi çekê tînin yanî ana çekin paqij in yanî mero zû baş yanî dimînî heta mero teleba xwe bibînî. Tiya Rodîn haka birêz Welîd daxuyanî kirin got roja şemê de sebtê de ew bi dua xwe vedike û ji zebaînê xwe re gotî kesê gotên cem wî herdem no roja sebtê vedike. Dema got û dire zehmet neye tu nabîne astengî ku got tu karibe qita'a tu bixwaze tu bineqîne ji ber piraniya we. Kesan li wê derê. Zehmetî pir heye li eno wîna ne jê ku diwar gotî jê gelek kar gotî çi kesî hatî cem vê sebtê hatî cem jêr gotîn û sebtik di zê bin qet'ê paqij in bî ku hûn ev wê ji wê bêjî ev wê ji bêjî pir bibin wê bê yanî tê bê mehel maşallah dagirtî ye yanî bi zor tê teleba xwe bibînî. Mana tu bi sedema ku tu li wir jî demek dirêj bimînî. E e e neşter bê yanî wek bê mero zehmetiyê dibînî heta mero qet'a xwe bibînî. Belê. Birêz Welîd tu dikarî ji me re bêjî ku tu cilên kîjan fiyê tîne? Zarok, mezin yan jin çi kîjanê tîne? Fiya ku ez tînim zibûnê ku bê ba min çi talebayî bil ba min mewcûd e. Ji ê zaroka, ê nisaî, ê keçika, ê pîreka, ê zilama bi enwaê wêna teşkîla kamil li ba min e. Belê dema ku tu van şelan ve tu gişî davêje nav hevdu yan jî cem te hene beşin hene ji jinê re, beşin ji zaroka re, beşin ji zilama re. Ana qismik li ba me tabi'ê jinê ye. Qismik li ba me tabi'ê ricalî ye, qismik tabi'ê wiladî ye. Belê birêz Welîd ev cilên ku dimîne dawiya havînê û destpêka çiletê. Ev cila hûn çi dikine ji wan? Hûn dikin tenzîlat yan hûn wa wilo didin xelkê? Na em wekî di em dadixin sûka. Qismkî jê û qismkî jê em dixezinîn. Diyaro dî wek got teewidî ye bûyî ji te re adet ev cilê balê. Ana min kêm kiriye gelekî jî min kêm kiriye yanî bê herme teqrîben her di meha. Fêm bikin negiyayî asta idmanê asta hewesê cem te. Ino em dibînin jinên hene ji wan tevlî ku ji wan ne lazim e her sebit û her roja ku ê xwe diyê firoşgehê taybet kiriye ji bo vekirina bîdayê berê xwe didin wan mehelata û tiştê ji wan lazim û tiştê ji wan ne lazim tînin. Erê ew bi xwe yekê gitimî herê yanî dibê dibê yanî wek wek kurmkî yanî gor dibêjin hertimî herê ino bizê cem fudûl cem çêbê ino biseka vê esbu'ê wê çi vekê wê tiştin pir xweşik vebikê tê lazim bê ne lazim bê mî herin em ê herin xem tune qet'a kin mesela em ê bînin zarokê xwe kin vê esbu'ê qet'a kin mesela yanî wilo ino erzan e. Em ê esbu'ê qet'akê bînin zarokê xwe mê li wa kin, zarokê me wilo xweşik xuya bin, mireteb bin. Diyaro dî ti carî te te cil balê anîn û te derbas bî ku ev cil medrûb derketine. Gelek neqla mero dirê ji ecela zêde û ji eçqa pir mero re li qet'ê nane rê û mero nadeqînê bê ka anî medrûb e ne medrûb e bes mucered wilo lewnê xweşik e û mireteb e mero dê alîkî ji xwe re. Piştî mero tînî malê mero dibînê gi medrûb e. Yanî çi bimînê li cem te tu vegerînê ji xwediyê wê nare yanî camê ra dibedilînin dibê yanî vegertine bes em ê ji we bibedilînin. Mero raciyê meselen qet'a tu biecibînî ca tê rajê tê bê bedilînî. Birêz Welîd tu weke xwediyê firoşgeha Welîd ya cilên balê bi te re derbas bûye cilên ku te anîne û gemarî derketin yan jî ne paxiş bûn. Evana em radijênê em datînin alîkî, em dadixin eswaqa. Li eswaqa meselen em em gelkî ji se'ra wêna dadixin em difiroşin em dimeşînin. Li gor wed'ê wêna. Gelo tu ji me re got hene yê dereca ewil ya dida ya siya. Ti li firoşgeha xwe kîjan dereca vedike? Em bala krêm vedikin. Em ji wan re dibêjin meselen ev krêmê piçkî 100 wereqê wêna zêde yî. Nimre di do piçkî 100 wereqê wê kêmtir e. Nimre yek yanî her yekê li gor se'ra wê jî em didin. Piştî dineqînin, qismekî paqij jê îca em davên hundirê mihellata û qismê din em dadixin eswaqa em li sûka difiroşin. Birêz Welîd, em ê bêjin di vê dema me de gelek ji penaberan, penaberê Hesekê hatin devera me û ev kesê han jî wek ku me nas kir bi cilê xwe re viyan û bi çekên wan. Kesên ji wan penabera berê xwe dan firoşgeha te û tiştên te kirîn û te weke xwediyê firoşgehê te çawa ji aliyê nerxan te alîkarî bi wan re kir? Xwedê ehlê Hesekê, qismê ehlê Hesekê kî hatî ba me ew vala venegeriyayî û elhemdulillah yanî ez texsîr nakim ji miletê xwe re û serbilindayî ji min re yanî ne ne xisar e bi miletê min re ez çi qesî ji war bikim ne xisar e. Belê diyaro dî wexta tu va cilan ji balê tîne tu çilo ser paqijiya wa disekine? Çilo mero tînê wedî mero wa çekanaynê te hingî derman davên ji ser. Te dihesê bi neqandina gi te dineqînê te hisê wilo xurek dikevê cismê te de yanî ji çîka derman dermanê gi ser direşînin ji bo kêzka ji bo rast in mir dineqeînim bi ava cemidî qenc dişom dor didavêm nav ava xwê tenqîha wê bi ava xwê yanî dimînê adîn rojî ez ê derxînim îca zê bi teb'an qit'a gi sipî bê bê kelandin û qit'a gi reng jê herê bi qenc bi derman bişom û. Û me rora dixînî. Ez bêm qey tişkî din jî rok alîkariyê nake got tê dexîne ber rokê roka me bi me havîn in û roka me tûj e dihêle ew jî gew heşeratê han. Erê hez û tê yanî em diqulêpin jî qulabtin nayêna em datînin ber rokê ji bo carisimiyê bên kuştin. Birêz Welîd digiyayî asta ku cem te çêbûne kesin ku bi şeklekî berdewam tên cem te bi şeklekî mustemir digiyayî wê astê? Gelek tên ba me zibûnê min î isbu'î hene. Tên yanî kemiyata dibin û heta welew ku ne lazim bijî kê ji ware tên kemiya ji xwe dibin. Diyarotî nirxên van cilan tu weke welatîkî rewşa te yî aborî em bêjin mutewessit e belê tu nirxê van cilan ji te re baş e li gorî rewşa te yî aborî ye ya mehê? Bi xwedê yanî her yek heseb qit'a ki dirajî dî meselen yanî hene erzan û herin biha. Heseb yanî wek bê maddiya mero yanî tu kîja qit'a ji te re munasib ê dirajê wê qit'ê yanî ev ser mero dimînê. Diyaro dî û birêz Welîd gotina wê yî dawî diriya dengê hêvî re. Hûn çi dixwazin bêjin? Ê em gelek silava dikin li hemû guhdarê delal û bilaxes bi taybet ji we kesê ku tê dişixulin û em gelek silava li we dikin û saeta we xweş. Spas birêz Welîd. Dê ez dixwazim silavkê li vî miletê xwe bikim. Û ez spasiya we dikim. Belê guhdarê me hêja û delal em vî awayî yan dawiya saeta xwe pêşî ji programa Spêdaya Hêvî FM.